Herî dawî helwesta Yekêtiya Ewropayê di derbarê endambûna Tirkiyeyê de Yekêtiyê de derketiye ku Parlamentoya Ewropayê rapora rawestandina gotûbêjên endametiya Tirkiyê bo Yekêtiya Ewropayê pesend kir. Wezareta Derve ya Tirkiyê jî karvedan li dijî vê biryara parlamentoyê nîşan da. Parlamentoya Ewropa rapora di derbarê rawestandina gotûbêjên endametiya Tirkiyê bo Yekêtiya Ewropayê pesend kir. Rapor ku ji aliyê parlamenterekê Spanyayê ve hatibû amadekirin, bi 480 dengên erê li hemberî 64 dengên nexêr û herwiha 150 dengên vala hate pesendkirin. Di raporê de di derbarê mafên bingehîn, demokrasî, mafên mirovan rexneyên tund li Tirkiyê hatine girtin. Tê de hat diyarkirin ku Tirkiye ji pîvanên Yekîtiya Ewropayê dûr ketiye, weke pêwîst girîngiyê nade pirsa Kurdan jî. Li ser vê mijarê Şewket Herkî li Enqere, Zinar Şîno ji Elmanyayê nûçegihanên me li gel me ne. Zinar ez ê ji we dest pê bikim. Ev rapora Yekîtiya Ewropayê pejirandî li parlamentoyê. Yanî di warê yasayî de yan jî heta çendê karîgeriyê li ser hewlên Tirkiyê ji bo endamtiya wê di Yekîtiya Ewropayê de dê bike. Hewar ev raporte behsa Tirkiyeyê di salên 2019 û 2020 de diketin. Nacho Sanchez Amor ku ew parlamentarê Ewropiyê yê ku te behsa wî jê kirî ji Îspanyayê ye di xwendina xwe de berî ku raportê Li civîna fermî ya perlemanî dengdan li ser bête kirin, dibêje ev e yek ji raportên herî bi rexne ye ku Komîsyonê yan jî Perlemanê Ewropî li ser Tirkiya berev kiriye. Ji ber ku hemû ew krîteriye yan jî ew şert û mercên ji bo kandîdkirina Tirkiya nek endametiya wê, Lê gotûbêjên kandîdkirinê yên Tirkiya ji bo endametiya di Yekêtiya Ewropa de yên ku bi Kopenhagen Krîteriye dêne naskirin hemûyan Tirkî berdewam ji wan dûr dikeve. Ji wan nirxên Ewropiyan dûr dikeve yên ku Ewropî daxwazê ji Tirkiya dikin pabendî wan be, alîkariya wa ya diravî ji Tirkiya re hatiye kirin ji bo ku hêdî hêdî wan biyavin Serweriya yasayê ye, rêzgirtina ji mafên mirova ye, azadiya raderbirînê ye. Ev pirsên henê Yekîtiya Ewropa alîkariyên diravî ji Tirkiye re kirine ji bo ku di van biyavan de reforman bike. Lê Sanchez Amor dibêje îradeyeke siyasî niha li Tirkiyeyê nîne ji bo ku ev reformên henê bête kirin. Di çi bandor bête kirin? Gelek caran biryarên Parlemanê Ewropî Komîsyona Yekêtiya Ewropa yan jî welatên endam di Yekêtiya Ewropa de li gorî wan gavên perlemanî gavên siyasî neavêtine belku ew biryarên ji perlemanî derketine bo mînak sizayên aborî ne yan jî li ser kesan hatine dan hikûmetên welat welatên endam di Yekêtiya Ewropa de yan jî komîsyonê Berûva jî wê danûstandin li gel Tirkiya kiriye bi wê niyetê ya ku dibêjin ev e peywendiyên diplomasî ne divê li gel Tirkiya berdewam bin. Tirkiya jî vê çendê dizanîtin. Herî dawiyê jî hewar berî niha bi du sê rojan hatiye ragihandin ku Tirkiya daxwaz kiriye hevkariya li gel Yekêtiya Ewropa di biyavê serbazî de. Bi taybetî jî di projeyekê serbazî yê Yekîtiya Ewropa de ku bi navê PESCO dihête naskirin, daxwaz kiriye ku bibe endam di ewî projeyê de û hinekî jî li ber Ewropiya şirîn kiriye ku dixwazin di projeyekê yek milyarî de beşdariyê bikin ku zêdetir ji bo veguhastina alav û hêzên serbazî yên welatên endam in di Yekîtiya Ewropa de. Welatên endam di Yekîtiya Ewropa de nek welatên din yê ji derveyê evê evê yekîtiya. Çima Tirkiye ev gave avêtiye ji ber ku PESCO razî bûye ku Emrîka û Kanada û Nerwîc her sê welatên endam in di NATO de lê ji derveyê Yekîtiya Ewropa ne bên beşdariyê di projeyê PESCO de bikin. Ev çenda henê hemû bi hev re Ji bo wê çendê ye ku hikûmetên van welata, Komîsyona Yekêtiya Ewropa gavên kirdarî beramberî Tirkiya bihavêjin. Pirsyar ew e êdî ku Şewket ji me rabêjîtin ka êdî reaksiyona Tirkiyeyê li ser evê raporta Sanchos Amir û Parlemana Ewropî çi bûye Şewket? Kêm zêde te bersiva helwesta Tirkiyê di nav gotinê xwe de da ji ber ku Tirkiye di wê baweriyê de nîne ku ev rapore di aliyê praktîkî de li hember Tirkiyê bibe sizayek yan her welatekî endam di Yeketiya Ewropayê de piştî ku ew rapor hate pesendkirin yekser peywendiyê xwe digel Tirkiyê qut biket yan hindek ambargoyan li ser Tirkiyê ferz biketin. Êdî li Tirkiyê ew mesele bûye klîşeyek her car ji aliyê komîsyonên yan Parlamento Yeketiya Ewropayê ve raporek li dijî Tirkiyê tête belavkirin. Tirkiye bersivekê dide lê li aliyê din jî ka peywendiyên dîplomasî her di berdewam in. Wezareta Derve ya Tirkiyê Zinar bi tundî bersiva vê raporê dide. Dibêje di demekê de ku em her hewlekê didin Ji bo ku peywendiyên me digel Yeketiya Ewropayê baş bin. Yanê Wezîrê Derve yê Tirkiyê seredana Almanyayê kir, Tirkiye digel cîranên xwe hevil dide ku peywendiyên xwe baş bike. Di navxweya Tirkiyê de hindek proseyên bi navê proseya çaksaziya dadwerî û siyasî û aborî û yanê hindek tiştan Tirkiye dike. Dibêje di demekê de ku em fedakariyê dikein, em jî kar dikein lê li Ewropayê hindek alî hene ku Em çi jî bikein li dijî me hindek helwestên wan hene û yek bi yek jî behs dike. Bo nimûne dibêje mesela Ermeniyan de yanî em Tirkiye em bi wacibê xwe bi cî jî bînin em dizanin ku li Tirkiyê li Ewropayê helwesteke adilane nîne hindek welatên endam di Yeketiya Ewropayê de ew mesele ji bo xwe kirine amûrekî berjewendiyên diplomasî û dikarin li dijî me kar bîne. Her wiha dibêje di meseleya Deryaya Spî de ku yek ji rexneyên ku li Tirkiyê tê kirin meseleya Deryaya Navrast û peywendiyên Tirkiyê digel wan Digel wê melefê, digel wê dosyayê dibêje di wê derê de jî yanî mafekî şer'î, mafekî meşrû, rewa yê Tirkiyê heye lê berdewam Ewropa naxwaze vê yekê bibîne. Di meseleyên navxweyî de jî du nêrînên cuda hene Zinar. Yek ew e ku hikûmet dibêje di meseleya başkirina karên partiyên siyasî de û her wiha hindek reformên ku weke çaksaziyên dam û dezgehên dadwerî tê dîtin me hindek pêngav avêtine lê Ewropa naxwaze vê yekê bibîne lê Rexneyeke dî ya cuda ji aliyê Kurdan ve tê kirin ji ber ku raporek heye di wê raporê de amajeyên gelek kêm bi meseleya Kurdan hatiye kirin yanî ji bilî dosyeya Tahir Elçî serokê berê yê Baroya Amedê û her wiha tenê bi paragrafekê bi hewokekê behsa vê yekê tê kirin ku mafê Kurdan û Elewiyan li Tirkiyê nehatiye misogerkirin û helwesta hikûmetê li hember Elewî û Kurdan helwesteke baş nîne ji bilî vê dosyeyeke berfireh wekî dosyeya Pirsa Kurdî di wê raporê de zêde cîh negirtiye. Yanî rast e em niha li ber derê Wezareta Derve ya Tirkiyê ne ew rexne dikin lê Kurd jî zêde dil dilxweş nîne li hember vê raporê. Çi dibêjin? Yan dibêjin gelek bûyer çêbûn li Cizîrê, li Sûrê, li Geverê, li gelek ciyan Kurd hatine kuştin. Pê pê yanî pêwîst bû ku di vê raporê de hindekî dî Ewropayê berfireh behsa wan meseleyan jî kiribe. Lê Êdî tiştê ku li Enqere tê gotin hemû kes dibêjin yanî hemû aliyan berjewendiyê xwe hene. Bo nimûne Wezareta Derve behsê mitabaqata wate rêkeftina heştê Adarê dike. Zina rêkeftineke bingehîn e di meseleya koç koçberiyê de. Tirkiye dibêje gelek caran berpirsên Ewropî dema seredana Enqere kirine bi lêvkî Pîrozbayiyê li me dikin, destxweşiyê li me dikin lê dema ku mesele bû meseleyeke diplomasî yan di qadeke diplomasî de yan em bêjin di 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 nav Yeketiya Ewropa de eger bû mesele bû fermî helwesteke dî nîşan didin. Dibêjin me di wê meseleyê de jî gelek fedekarî kirine me erkên xwe hemû bi cî înane. Yanî Tirkiye berdewam dibêje ku wan filan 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 tişt kirine lê Ewropayê ew nedîtiye. Diyar e ku demên pêşiya me jî dê rapor bêne belavkirin lê tiştê herî diyar û şiroveya herî meşhûr ya li Enqere tê kirin ev e ku Yeketiya Ewropayê raporan çêdike, Tirkiye her li ser gotinên xwe ye û ji ber ku Ewropa bi xwe jî Yeketiya Ewropayê yekdeng nîne, nakokî bi xwe di nav Yeketiya Ewropayê de jî hene. Berjewendiyên welatan cuda cuda hene, Almanyayê berjewendiyek dî heye, welatên dî xwedî berjewendiyeke dî ne. Ji ber wê çendê Yeketiya Ewropayê nikare, dibe ku raporan belav bike lê nikare di aliyê praktîkê de gaveke berbiçav li dijî Tirkiyê biavêje ji ber ku gelek amûr hene, di serî de meseleya koçberan, meseleya bazirganiyê û gelek babetên dî hene ku. Dibe sedem ku Yeketiya Ewropayê, welatên Ewropî nikarin li dijî Tirkiyê gaveke cidî biavêjin, lê bi her awayî be jî dibe cihê nerazîbûnê ji ber ku di navxweya Tirkiyê de jî hawar, zinar yanî bandora vê di navxweya Tirkiyê de ye. Bo nimûne îro CHP rexnê ji hikûmetê dike, dibêje Tu û kirinên te dibine sedem ku Yeketiya Ewropayê prestîja me bi wan raporan xirab dike. Yanî aliyekî meseleyê girêdayî dîplomasiya nêvdewletî ye lê li aliyê din peywendiya vê di navxweya Tirkiyê de jî heye. Lê tiştê balkêş ew e berê mesela dema ku raporek belav dibû yekser bihayê dolarê Emerîkî radibû, tewlihewî çêdibûn lê îro raporeke ew hinde girîng hatiye pesendkirin Berewa jî bilindbûnê bihayê dolarê Emerîkî nêzîkî du qurîşan daketiye. Ya diyar e ku êdî ew rapore Tirkiye jî fêr bû êdî. Wekî meseleyeke kurdî dibêjin Tirkiye tê beziyet wê meselê de. Rapor tên û encam nîne. Baş e Şewket Zinar Şîno li Elmanya, Şewket li Enqere zor spas bû her du nûçegihanên Rûdawê bo van agahiyan.